Silav rojbaş hevanlo de derbarê Rojavayê Kurdistanê de çend nûçe hene me berhev kirine dixwazim ji wan re pêşkêş bikim. Em heme bi nûçeya herî lezgîn ku ji netewên yekbî hatiye em boyê dest pê bikin. Encûmena Ewlehiyê ya netewên yekbî doh di derbarê rewşa Sûrî û Rojavayê Kurdistanê de civînekî taybet li dar xist. Di vê civînê de nûnerên welatên Zilhêz û aliyên heremî li ser siberoja Sûriye rewşa mirovî ya li herêmê û li ser tevlîbûna Xesedê ya navasaziyên dewletê de nîqaş kirin. Her çi qas di vê civînê de êrişên li ser heremên Kurdan nehat şermezarkirin jî teqezî li ser parastina sivîlan hate kirin, misogerkirina mafên kêm netewan hate kirin. Nûnerên Îraq, Sûriye, Tirkiye tevlî civînê bûn û axaftinê xwe kirin li wê derê de. Tu welatekî Ewropayê, Rusya, Çîn êrişên li ser Rojavayê Kurdistanê, êrişên li ser Xesedê şermezar nekirin. Lê tiştekî daxwaz kirin tiştekî pir biçûk. Sûriye li Sûriyê hikûmetek berfireh were ava kirin. Yani têde milletên li wê derê jî cihê bigirin. Niha ev daxuyanî ku li netewên yekbî hatine kirin hevanno ji rastiyê bêpar in û Kurdan tatmîn nakin. Ez bi xwe wekî bêhurmetî jî dibînim. Rêveberiya beşa bersivdana krîzan a netewên yekbî adam wal sorn û got şer û pevçûnan xelk ji ava paqij bêpar hîştiye. Li Rojavayê Kurdistanê tüm mektebekî tune, ti dibistanekî tune, pergal, sistem temamî sekiniye, av û elektrik sekiniye, internet qul qutbiye, însan nikarin ticaretê bikin, însan nikarin debara xwe a rojane bikin. Yani derdê wan milletekî li ber qirkirinê ye ji heçer aliyên Kurdistanê ew qas însan rabûne ser piyan, ew qas mesele pir mezin biye bi milyonan însan ketine nava hereketê. Serê însanê me jê bûne ji malbatekî me ê li Reqayê 5 ferdên malbatê bi temamî hatin qetilkirin. Li netewên yekbî ji me re dibêjin em pê hesiyan e ku millet ji ava paqij bêpar maye. Hin nexweşxane mecbûr mane werin girtin. Hin zarok nikarin biçin dibistanê. Yani van însana henekê xwe me dikin hevanna. Dünya anhal netewên yekbî henekê xwe li me dike. Sibê li Cenevrê li netewên yekbî meş û mîtîngekî heye ber bê netewên yekbî ve. Kurd li wê derê pêşî avahiya netewên yekbî têne cem hev divê merû wana bike dosya çavê wan rake ya kêmasiya me yê xelk me nabîne ya jî xelk gore li me ser medya civakî van tiştana nabîne. Yani êdî Kurd dikarin çi bikin? Mesela Kurd ji bo îspat bikin ku têne qetilkirin divê çi bikin? Hevanno ez ji we re tişek bêjim. İspat bu ku peymanê ku têne çêkirin temamî ji bo xapandina Kurdan e. Pêvajoya li Tirkiye ji bo xapandina Kurdan e, ji bo têkbirina Rojavayê Kurdistanê ye. Me heftê û heft hezar caran ev gotiye. Yani ew qas xwîn rijiya we qet nedît. Qet raporekî ji we re nehatiye. Netewên yekbî. Dewletên Ewropayê. Hêzên koalîsyonê. Niha rêveberê beşa bersivdana krîzan wisa dibêje. Alîkara nûnera Amerîkayê ya netewên yekbî tamî Brûsel jî dibêje Şam niha hem amade ye hem jî di wê rewşê de ye ku berpirsyariyên ewlehiyê bigire ser milê xwe di nava kontrolkirina navendên girtinê de û kampên Daişê de. Yani Şam niha amade ye berpirsyariyên xwe bîne cih. Yani mesela ewlekariyê de yekparçeyî axa Sûriyê de veya nûnera Amerîkaya netewên yekbî dibêje. Yani êdî xuya ye ku Amerîkayê Sûriye ji xwe re wekî hevalbendeke daîmî qebûl kiriye. Mesela bawerî bi gotinên Colanî tînin dibêje Serok Ehmed el Şara jê re wisa dibêje teqezî li ser wê yekî kiriye yani soz daye me ku Kurd perçeyekî neqetiyayê Sûriyê ne. Milletê Kurd li benda çi ye? Milletê Kurd divê xwe îspat bike, xwe nîşan bide. Di vê naberê de mîtînga ku hatibû plankirin ji bo mafê hêviya roja 25 Mehê li Amedê were li darxistin ew betal bû. Lê em yani milletê Kurd vê nesekine heta 25 Mehê. Ji Nihawpê ve bê rawestan, meş, mîtîng çi dibe bila bibe, bêîtaatî û navî çi dibe bila bibe. Divê xwe nîşanê dunya alemê bide. Binêrin hevanno. Dünya we nabîne. Dünya dengê we nabîse. Anha li Sûriyê hemû destkeftiyên Kurdan ji destê wan hatine girtin. Kobanî maye,
Qismekî piçûk hesekî maye, qamişlo maye. Ez aniha li ser xerîteyê nîşanê we bidim. Ew jî aniha li ber têkçûnê ne. Çawa? Dewleta Tirkiye çeteyên xwe ên li herêma Xweser xistiye dewrê pere daye wan ew kirîne. Ev çete bê kontrol in. Aniha Ehmed El-Şara hikûmeta Sûriyê dibêje em li gorî peymanan tevdigerin. Li gorî şertên agirbestê tevdigerin. Lê ev êl û eşîrên Ereb em jî nikarin pêşî li wan bigirin. Ew problema wan û Kurdan heye. 10 sala bi hev re dijîn, binêrin hevan. Tişt ji we re dibêje mühîm e. Hikûmeta Şamê ji dünyayê re dibêje tiştî ku aniha li Rojavayê Kurdistanê çê dibe ne di kontrola me de ye. Ew Erebên Rojavayê Kurdistanê ne, şerê wan ê navxwayî ye, îşê me pê tune ye. Di pişt perdê de çi dibe? Dewleta Tirkiye wan çeteyan sor dike berde ser Kurdan. Di rastiyê de ev hêz girêdayê hikûmetê ne. Ev heteşe ne. Ev çeteyên dewleta Tirkiye ne. Bi hev re di nava koordînasyonê de kar dikin. Bermayiyên berê yê Daişê ne. Hinek ji wan navê Daişê hêjî li xwe digirin. Hêjî yani dev ji navê Daişê jî bernedane. Aniha di pîlanê de ew e Kobanî, Qamişlo, Hesekê qismekî ji wan bi vî şiklî werin parastin li gorî peymanê. Lê li derveyê pîlanê tevdigerin. Ew ê çi bikin? Ew ê wan Erebên li Rojavayê Kurdistanê yan jî çeteyên girêdayî dewleta Tirkiye mîna ku êl û eşîrên Ereb yên Rojavayê Kurdistanê bin dixin nava hereketê. Mîna ku wisa bin dixin. Ji aliyek ve hem Rojavayê Kurdistanê tek dibin, ji aliyek ve jî rê li ber şerê Kurd û Ereban ve dikin. Wextê ku bibêjin êl û eşîrên Erebin ji Kurdan nerazî ne êriş dikin, îşê me pê tune. Mesela dewleta Tirkiye jî dikare rabe bibêje îşê me pê tune ye. Dikare. Colanî dibe îşê me pê tune ye. Problema navxweyiya Rojavayê. Ê wê çawa bibe? Nîvê Qamişloyê Erebin. Em ê şer bikin nava hevda. Hesekê nîvê Hesekê Erebin. Em ê şer bikin. Kurd hewl bidin wan Ereban ji wê derê derbixin. Ew jî dernakevin. Ew ê Kurdan derbixin. Ê Tirkiye jî wê çeteyê xwe bixe dewrê. Hevan rojên pir giran li pêşiya me ne. Nekevin nava rehabetê. Acayip şer û pevçûnekî giran li pêşiya me ye ji we re bêjim. Wê çi bibe? Di berdêla 5 Erebên ku li Qamişlo Hesekê werin kuştin. Tabii kes şerê Kurd û Ereban naxwaze. Aniha tiştek ku em îdia dikin şerê Kurd û Ereban ne. Şerê dewleta Tirk û Kurdan e. Dewleta Tirkiye bi artêşa xwe a resmî nehat, lê bi artêşa xwe ya dizî aniha ketiye Rojavayê Kurdistanê Kurdan qir dike. Serê hemî tiştî de dewleta Tirkiye ye. Temamî dewleta Tirkiye. Aniha di berdêla her Erebê ku li Rojava were kuştin, ew ê zirar bidin Kurdê me ê li Şamê. Li Helebê hêjî Kurd hene. Ew ê zirar bidin wan. Xwe Helebê haya me jî tune ye. Çi tê serê Kurdan? An netewek bijî qet behs nakin. Behs nakin. Yani çi hat serê me? Li ku derê me şaştî kir? Merû nizane. Merû nizane hevan. Yani îcab nake aniha merû xwe hev û du sûjbar bike. Niha li Helebê em mecbûr bûn li ber xwe bidin. Yani hinek hevalê me dibêje gelo me xwe vekişanda baştir bû. Ê merû nizane kî? Dikarî xwe vekişînî. Mesela ji Til Hefrê hevalan xwe vekişand, şervana xwe vekişand. Lê dîsa jî fayda nake. Hat Reqa Mazlûm Ebdî qebûl kir, got Reqa jî dêre zor jî em xwe vekişînin. Ama dîsa bi kêr nehat. Çeteyan êriş kir. Dewleta Tirkiye carkî sor bûbû, biryar girtibû. Diviya bu Rojavayê Kurdistanê bi temamî ji destê Qesedê derbixe, ji destê Kurdan derbixe. Yani tişta bu Kurtasî ji we re bêjim, ev peymanê ku aniha em di nav dane, çê dibin? Xebatên dîplomatîk, tabii mala rêveberên me ê Başûrê Kurdistanê ava be. Heqeten Nêçîrvan Barzanî ji aliyê xwe ve nava tevgerê de ye. Mesrûr Barzanî li Davosê gelek xebitî. Herçend civînek aborî ekonomîk be jî tim behsa Rojavayê Kurdistanê kir. Tim hewl da di nava serokên dewletan de behsa Rojava bike, balê bikişîne ser meseleya Kurd Kurdistanê. Van tiştane em dibînin. Nêçîrvan Barzanî ji xwe di nava hewldanan de ye. Mesûd Barzanî
yani malovanî dike ji civînan re, çi ji destwîtê dike, anha dîsa nûçeyekê ez ji we re pêşkêş bikim. Yani çi ji destwîtê ew dike. Niha di civîna netewên yekbî de hevano, ez vê ji we re bêjim, niha tiştek ku dibêjin, ew ê dibêje. Alîkara nûnera Amerîkaya netewên yekbî, tamî Brûsyayê. Dibe tevlîbûna Kurdan ya di dewleta nû ya Sûriyê mafê tam ê hemwelatîbûnê ew ê bide wan, heta ji bo wan kesên ku di demên borî de bê nasname bûne. Ya ew Kurdên bê nasname anha nasname didin wan eger mabin, eger ew jî sax mabin, hevan piraniya wan koçê Ewropayê bûn, çûn welatên cuda. Yani Kurdê bê nasname tune ye vaya temamî vir û derewên dewleta Tirkiyeyê dixwazin bi dünyayê bidin zanîn ku rêveberiya Baasê nasname nedaye Kurdan, Şama îro nasname dide Kurdan, yani em mirovên bê nasname ne, em pejmûrde ne. Tiştekî wisa tune ye. Tiştekî wisa tune ye. Ew însanên bê nasname hejmara wan pir kêm bû. Çend malbat bûn yani. Ana wî mezin dikin. Yani weke nasname dide me, weke lütufek, mîna diyariyekî ve didin me. Ya em dawa çi dikin, ew dawa çi dikin. Em dawa serxwebûnê dikin, em dibêjin em bi hev re bijîn. Ya ji çaran parekî Sûriyê di kontrola me de bû 14 salan. Yani dawa me binêre tiştek ku ew layıqê me dibînin bibine. Ji bo yî divê me rû nesekinin. Ew nasnameyekî piçûk layıqê me dibînin, ew jî nasnameya Erebî layıqê me dibînin, ne a Kurd. Yani şükür bikin ku nasnama we ya Erebî wê çêbe. Ecêb tiştekî ye. Niha ev wekî perçeyekî ji naskirin û parastina destûrî ya ji bo ziman û çanda Kurdî û beşdarbûna rêveberiyê de ye. Alîkarê nûnerê Fransayê netewên yekbûyî jî dibêje divê parastina xelkê sivîl bi taybetî sivîlên Kurd were misogerkirin. Balyozê Tirkiyeyê netewên yekbûyî tam vana ji namûs û şerefê heqeten para xwe negirtine. Va ew ê ku Tirkiye temsîl dikin. Germtirîn pîrozbahiyan em pêşkêşî hikûmeta Sûriyê dikin. Em pîrozbahiyên xwe pêşkêşî artêşa Sûriyê û gelê birayê Sûriyê dikin. Çima? Ji ber qirkirina Kurdan. Ya Kurd no. Ya dev ji Tirkan berdin ya. Ya heqeten dev ji Tirkan berdin ya. Ya Amerikana naxwazin bi tera bibin bijîn ya. Ya Amerikana camêr û cankana naxwazin te bibînin. Ya em çima xwe dikin bela serê wan? Ez fehm nakim ya. Ya bêjin arkadaş em bi hev re nikarin bijîn. Mantalîte we û ya me ne wekî heve em nikarin bijîn. Vana hovin, vana alîgirê komkujiyê ne, vana medeniyetê nabînin. Vana naxwazin kedî jî bibin. Ya em mirovên esilzade ne, em medenî ne, em însanin ya. Em ji me ve tirê însan hemî mîna me ne. Em behsa biratiyê dikin, em behsa xweşî û aramî dikin, ji me ve tirê herkes mîna me difikire. Herkes ne wekî me ya. Ya millet hov e ya. Ya millet alçak e alçak. Millet mîna me nine ha. Mesela balyozê Sûriyê çi dibêje ê li netewên yekbî. Ez dixwazim spasiya wan welatan bikim ku bi zelalî cudahiyê dixin navbera hêzên Sûriya Demokratîk Qesedê ku weke milîsekî çekdar e û milletê Kurd. Anha dünyayê dest pê kiriye firqî dixe navbera Qesedê û milletê Kurd. Ew Qesedeya ku dünya rizgar kir ji Daişê. Ew dünya anha hatiye destek dide Daişê li hember Qesedê. Ev dünya xirab be baştir e. Ya heqeten rewşa me zor e hevan no. Yani ancak em binêrin beriya vê problemê çi jî were gotibû? Em xwe bikin problem dayne ser masê. Wekî din çare tune ye. Milletê Kurd dibe hêsanî dernexe. Milletê Kurd dibe çareseriyan pêşkêşî dünyayê neke. Vana bi zanebûn bi plan proje dikin. Yani tu radibî pêşniyazekî çareseriyê didî Ewropayê, didî Amerîkayê, dünyayê. Yani ew fehm nakin. Ya ew her tişî ji me baştir zanin. Hemî bi plan proje dikin van tiştana. Yani aqilê xelkê kêm nine, em nikare aqil bidin xelkê. Em tenê dikarin rabin ser piya, em tenê dikarin xwe bikin problem, em xwe bikin problem. Ji pêşiya netewên yekbî em veneqetin heta ku ji derdê me re derman dîtin, statûyekî dan me. Evî şûsa ye. Balyozê İsraîlê hinek xweşaxifiye,
Dani danon xwedê razî be. Hikûmet yani behsa hikûmeta Sûriyê dike ne bi gotar û sozên xwe belkî bi kiryarên xwe bi wê yekê tên nirxandin ka çawa muameleyê li gel kemenete û milletan dikin. Di hefteyên borî de raporên xemgîn ji herêmên Kurdan hatin, ji Bakur Rojhilatê Sûriyê hatin gihîştin me. Raporên koçberiya bi darê zorê, binpêkirinên hovane û kuştinê gelê Kurd tenê têbîniyekê marjînal ne. Ew di navbera me, di navbera cîhanê û Daişê de sekinîne, di dema xwe de şer kirine. Hinekî pozîtîv bahsa Kurdan dike. Balyozê Rûsya jî xirab diaxife. Dibe ji ber ku niha desthilateke me ya nû li Sûriyê heye, ew hewl didin Sûriyekê yekgirtî ava bikin, yani serweriya xwe li temamê Sûriyê bînin cih. Ji ber vê yani mîna ku bêje heqê wan heye, yani ji bo serweriya xwe Kurd yani zirar bidin Kurdan. Yani acayip em di nava dünyayekî wisa de ne. Anha li Orta Ewropayê çete hatine êrişê me dikin. Polîsê Belçîka ra gihand ku dema xwepêşandana Kurdên li bajarê Antwerpenê li Belçîkayê çeteyan êriş kiriye, 6 kes birîndar bûne. Bu yer êvara pêşemiyê pêk hatiye. Berdevkê polîsan ji AFP'ye re diyar kir ku 6 birîndar kirine nexweşxanê, rewşa du ji wan giran e. Kurdê me jî çûne di otopêsiyê de yek ji wan girtiye, yek ji wan e, du ji wan e. Ew jî bi vî şeklî ye. Gel Enes. Kamera var, gel kamera var. Gel Kine. Ew qas bes ye wan. Acayip bandorlu mikir. Bu fasıl bora parve. Tabii vî şeklî ye. Di dünyayê de dostê me hene. Em ne bi tenê ne. Di asta dewletan de nebe jî, ême qet nebe însanê me hene. Hi, this is Megan Beaudet. I'm the Director of Research at the Kurdish Peace Institute. It is Friday morning, January 23rd. We have one day left of a ceasefire between the Syrian Democratic Forces and the Syrian Transitional Government. And as you can see, I'm here in the city of Qamishlo to report on how the Kurdish community is doing in the midst of these attacks on their last bit of autonomy and self-determination here in Syria. While people are heartened by the announcement of a positive meeting between the SDF and US mediators yesterday, and the overwhelming desire of people on the ground is for peace, there's still serious threats going on to the existence of these communities here. Transitional government forces are advancing on Kobani, where civilians have been trapped, denied access to electricity, water, and most of their connection to internet. And many people here in Qamishlo are afraid that government-affiliated fighters will cut the road between here and Derik, preventing people from crossing the border into Iraqi Kurdistan in the event of an emergency. But there's still an incredible amount of hope. I've met and spoken with people from humanitarian organizations, from Iraqi Kurdistan who are crossing border over, from members of parliament, from the pro-Kurdish party in Turkey who are crossing over, all to support the efforts of the people here. And if you look here behind me, you can see the border with Nusaybin, a Kurdish city in Turkey. Ev dîmenê hûn dibînin li ser ekranê, dîmenên
hatina şervanan ji Reqayê ne tenê şervan milletê me sivîl jî hebûn di nava wan de. Yani ji Reqay hatin gihîştin Kobanî, milletê me jî kêfxweş e. Li Kobanî ew pêşwazî kirin. Erê. Em wisa bikin baştir e. Şervanê Qesedê ji vê sibê ve ye. Ji girtîgeha Extanê vekişiyan Kobanî, girtîgeha Extanê ya li Reqay bi hezaran çeteyên Daişê lê girtibûn. Ji aliyê çeteyên Dewleta Tirk Daîş Heteşê ve dorpêşkirî bû. Bi rojan li wê li hember girtîgehê êrişên giran jî hatin kirin. Çeteyên Daişî yên li girtîgehê gelek caran hewldan ji girtîgehê birevin. Lêbelê di encama berxwedana bi rojan ya şervanên Qesedê YPG'de ev hemû hewldan hatin têkbirin. Niha di dawiyê de bi hêzên koalîsyonê re lêvatinekî çêbû. Şervanan bi tevî çend sivîlên din ên Kurd ên li Reqay vekişiyan Kobanî. Ev jî hate pîrozkirin li Kobanî. Milletê me Kobanî pir xweşî ew pêşwazî kirin. Wisa di nava vê berfê de ev serê sibê ye. Bi vî şiklî دارنا كرة قلعة السمود ام تينا تينا Rêzdar Mesûd Barzanî ji bo Kobanî dibêje çi ji destê min tê ez ê bikim. Dîplomasiya Serok Mesûd Barzanî ya ji bo Rojavayê Kurdistanê di qata navnetewî de berdewam dike. Spasiya Mazlûm Kobanî jî heye ji bo wî û ji bo temamê revebirên Rojavayê Kurdistanê. Rêzdar Mesûd Barzanî piştî ziyareta nûnertiya Herêma Kurdistanê ya Romayê ji rojnamegera re axivî. Behsa hevdîtinê xwe yên li gel berpirsên İtalyayê kir. Diyar kir ku berpirsên İtalyayê soz dane ku ew ê piştgiriya Kurdan bikin ji bo diyalogê ew ê bixebitin. Serok Mesûd Barzanî li ser dorpêça Kobaniyê jî got ji bo Kobanî çi ji destê min tê ez ê bikim. Em niha ji bo wê yekî kar dikin ku herêmên Kurdan bêne parastin, hevdîtin aniha berdewam dikin. Agirbest hatiye dirêj kirin, evaya cî kêfxweşiyê ye. Yani di vê demê de em mecbûrin xwedî li hev derkevin hevanna. Em xwedî li rêveberê xwe derbikevin. Rêveberê me aniha heqeten di nava hevkariyekî pir ciddî dane. Rêzdar Mesûd Barzanî bi hikûmeta Sûriye re ket nava tekîliyê li ser daxwaza rêveberiya Xweser. Yani İlham Ahmed ji Mesûd Barzanî xwestibû telefona wan bike ji bo agirbestekî ji bo ku ev şer were seknandin. Lê hin hevalê me derketin gotin ya çima tekîliya Mesûd Barzanî bi Şamê re heye. Şam çima spasiya wî dike. Paşî İlham Ahmed derket got li ser daxwaza me Mesûd Barzanî ketiye nava hereketê. Yani Kurdê me pir bêhêsanî dikarin hev û di sûcbar bikin. Mesela bi qasî ku hev sûcbar dikin, eger bikaribin dewleta Tirkiye Tayyip Erdoğan, Devlet Bahçeli yani wana sûcbar bikin, ez bêjim serkeftina me nêzîktir e. Hevanno, fermandarê giştî Hêzên Sûriya Demokratîk Qesedê Mazlûm Abdî ragihand ku wî bi serokê Herêma Kurdistanê Nêçîrvan Barzanî re hevdîtin pêkaniye doh. Mazlûm Abdî diyar kir ku armanca hevdîtinê nêzîkirina nêrînên wan û hikûmeta Sûriyeyê spasiya hewlên Serok Barzanî û Nêçîrvan Barzanî kir. Mazlûm Abdî li ser hesabê xwe tura civakî daxuyaniyekî bi vî şiklî belav kiriye. Di çarçoveya hewlên siyasîyên ji bo nêzîkirina nêrînên di navbera me û hikûmeta Sûriyê de min bi serokê Herêma Kurdistanê kek Nêçîrvan Barzanî re hevdîtinekê pêkanî. Wekî din Mazlûm Abdî bal dikişîne ser rola Serok Mesûd Barzanî û serokê Herêma Kurdistanê jî em hewlên Serok Mesûd Barzanî dibînin ê kek Nêçîrvan Barzanî yên di vê qonaqê de bilind dinirxînin. Ji ber ku piştgiriya wan ya ji bo hewlên siyasî bi hevahengiya navbênkarê Amerîkî berdewam dike. Abdî armancên van hewldanan wiha rêz kirin. Armanc rawestandina agir vegera li diyalogê bi cîhanîna rêkeftên îmzêkiriyê baweyekî ku serkeftina pêvajoya entegrasyona navbera me û hikûmeta Sûriyê misoger bike. Mazlûm Abdî di dawiya peyama xwe de jî dibêje helwesta Herêma Kurdistanê çi serkirdeyetî û çi gel li cem gelê me ciyê rêz û textîreke mezin e. Milletê Başûrê Kurdistanê xwe îspat kir. Li Bakurê Kurdistanê em nizanim di mesela çarçova nûseyê bînê de helwestekî pir watêdar, pir bi qîmet hate nîşandan. Rast e. Lê divê bidome.
قدرا باکوریان و باشوریان همی در روژاوا دا یه هباننا. و یا جی بوی شکلیه نها چتین دولت ترکیه لرقای مالباته که قتل کرن و از نینم سر اکرانه دیمن هنه نخوازمان دیمن این هوف ای قتل کرنه ای وحشتی نشانه مبدم چتین دوی ام تنه بزانه بن و ام حیس بکن اف چتین کو ایریشه متکن چتین دولت ترکیه نه مالباته که کرد جه 5 کسان به تمامی قتل کرن جگنده کرک ای گنده واری باکور روشلات کوبانی بون دما هول دتانج باجار رقای در که هاتن قتل کرن دما مالباته هول دا جهویتیا چتیان ج باجار رقای بره چتیان او انفاس کرن مالباته جنازه جی لسر ران هشتن فردن مالباته ناوی وان هنه خوازم بی که و قیدان جبو سوی دوست به که دوسیا پیشکشی وان نتیم یک بی وره کرن اوی کو کمکوژیل سر کردان انکار دکن. ناوی باب محمد اسماعیل علی صالح، دایک سارا شاهین صالح، یوسف محمد صالح، لیلا محمد صالح، زاروک جی اوین محمد صالح. چتین حکمت دمکی و چتین دولت ترکیه پشتی کتنا نوا باجر عراق و طبقه سوچ و کمکوژی لدجی پرانی مالباتین کردان پیکانین به تایبتی ایکو خواستن جوی داره درکبن جدست خویتیه چتیان مالبات به داری زوره کشبر بون آنها ایکو نکاریم بره ونجی هنه روشا وانچیه یا راستی هم نزانم جدیر حفره ور و هبانو جدیر حفره حتی ایرو درد ما او قاس مزنه چند انسان می سیویل هاتنه قتل کرن هجمارا وان ام نزانن شروان ما ایکو چونه جبهه ایکو دور لوان تنگ بیه ایکو آنها ده تنگاسی دانه هنه توننه ام نزانن چند شهید ما هنه ام ویجی نزانن چقدر شروان ما الکدری آنها دکیجا انیی دا شرط کن ام وانجی نزانن ارتباط قطبیه اینترنت تونه الکتریک تونه ایدی به شکل گریلاتی هول دادن شهر بکن هن شهروان لهن دوران لی جغرافیا یا روژاوای کردستان پر نمساعده جبو شهر گریلاتیه نوکه باکوره yani deşte yani niv kilometreyi de merup hevudu bine yani çete evi devleta Türkiye pır zedene hejmaravan yani tişteki bul rojava ama çi bu nizanım piştiku hevidkim ev sükunet senek bedavi be ev bedengi heneki arami zede be es Avrupa hasyam dedi telefonime rojane hene bir rojava Kurdistan era ایرو جمرا بیان کردن که قط شرط نبیه. پر هندک دنگ سلاحاناتی ایرو لی پلان و پروژه هیه من دستپیکا برنامه دا گوتی از دوباره بکن پر گرینگه. پلان و پروژه دولت ترکیه هیه چتین خواه میناکو مالباتین ایلو عشیرین عرب بن باجو سر کرده. کرد جی ایریش بکن نوا کرد و عربان ده شرکی قومی بده دست بکرن اف ریسک اف پروژه هیا ریسک نه پروژه دولت ترکیه حکمت دمکیه سوریه جی اوی رابه ببیجه ایشه مبی ایشانه کتیه های مج مسئله تونه پروبلم نافخویی رببریه خسره پرسکری که وانه نافخویی هیا ای کرد و عربین روژاوی کردستانه مثلا ام نکارش ناف در بکیبن حقا تنوی دمید بشر کرد و عربان ام چه واج ناف در بکیبن اف جی شاری لسری نه هوانو ام شاری لسری نه هنک تماشا کن لهنگیا شروان ما قهرمان ما از هما ویا بینم سر اکرانه اوسا کادی بن هبون اول امن حال باجار سرینه در دور باجار سرینه اول به قهرمانی بر سر دجمن خوین خار ای دراوکر ای خاپینوک دخواست ما بخاپینه وری آلان ما بگیره لی براش بیر نکن و داره قهرمان هنه و داره شورشگر کردستان هنه و داره انسان گو سر رحه و آزادی کردستان مازم بینه هنه تجاری عبد دجمن نکانه ایریش ما بشکینه و بلا تجاری خیر نکی بشکینه اگر حتی امن دارین ناشکی
جبرجي خاصن ايريش بكن مداري قال لك ايريش يوان اي خرد سرما تشيبون اول براحي دمي وبتخطيك كينو اول دربكي خطر خوش وانا خصن خاصن به ام دروازي الان ما بدن در انجام دا اف خیاده که اف چاته خاپر دوار مینن خاپر دوار مینن خاپر سرکفتی نشان دادن انجام دا اف درکت یعنی پسیکولوژیک شر سر گلی مدوشینن پسیکولوژیک شر گل سر قوت مدوشینن لیوش بیر نکن رحی سرکفتنی تم مدى زندیه اف سلاح بیسینگو خاصن به بیسینگ شایریشن کردن اف روکیت وین زدن اف جی دازه نیو سر موتور بو ما موتور تاقان شده سر روی امی واد بمخیدن ای گود بیجه امی آلان کردستان داگر بکن بجبیر نکن Tamam. Und xazin gotuna davi godarkin. تالی وای اف بی وی وسط دام بکی بلا گلی مجبی بزانه بی هقصا توپ دیابتن گی پسیکولوژیک دراو دکن محلی ونر بداری دید رزالت چاو چاته ون لعرض دمان و بی خودشون درابین جفداری حتی سرینی یعنی دوست درابین ارده بیجام دوست پیجاتین ده دوست پاشیش درابین گلی ما همبو ای کردستانی بلا بزانه بی شربانی رول پیشه وانه شربانی وقت قهرمانی ده جبر دادن و شارژ وی بزانه بی مش دیماجی گلی ما هم جواز سر بلندن Şervanên Kurdan li bendêne ku milletê me heta dawî destek bide wan rehabet tune ye. Ya hevan o meseleyekî din heye niha Rohilat Efrîn bang li Kurdê me ê li Ewropayê dike erê rast e lê di banga wê de duh jî min beşa vîdyoyê de weşandiye. Di banga wê de behsa mîtînga Dortmundê dike. Meş mîtînga Dortmundê heye tune ye. Mesela ez ketim Anefê, di Anefê de yani tüm nûçeyekî di derbarê mîtînga li Dortmundê de min nedît. Yani pir ecêb e. Min nedît tune ye. Ama Rohilat Efrîn dibêje bila milletê me îro biherike Dortmundê meşekî mîtîngekî li wê dirê heye û ez nizanim mesele çi ye. Yani birêya dîmenekî yani ji bo Kurdên derveyê welat bi temamî bang dike. Mesela dibêje îro saet 7 de li bajarê Dortmundê Almanyê mîtîngekî tê li darxistin. Ji bo wî banga wazî kiriye. Li ser navê fermadariya YPG bi tevahî şervanên li Rojavayê Kurdistanê meşên bihêz engel ên li Ewropayê dibe em bi dil û can silav dikin. Bang li gelê Ewropayê dike ji bo piştevaniya gelê Rojava hemû dakevin qadan tevlî meş û mîtînga bibin. Rojava bi meş germayiya we xwe bi tenê nedît bila hemû genç, ciwan, jinên Kurd bi yek deng bin bi eynî ruh û îradeyê berê xwe bin qada Rojava jî. Ev roj, ev demên bi rûmetin azadî xwedî derketina li axê ye. Rohilat Efrîn da zanîn ku ew ê her li hember dijminê xwe li ber xwe bidin, biryara jiyan û îradeya azad bidin, em ji gelê xwe daxwaz dikin dûrî provokasyonan bisekinin. Mesele ev e. Endamên Kongreyê Amerîkayê jî diaxivin lê beriya wî ez dixwazim vê dîmenê nîşanê we bidim. Dîmenê kîjanê nîşanê we bidim. Tamam. Yan jî dawiye de ez vê mesela Kongre Amerîka ji were bixwînim hevanna. Niha mesela Kongre Amerîkayê û zanin hem Kongre Amerîkayê heye hem Senatoyê heye kesên dibin tesîra Donald Trump de derdorekî teng piştgirî didin Sûriyê, piştgirî didin plana Amerîkaya li Rojheta navîn lê endamên Kongreyê dostê Kurdan hene dixwazin xwedî li Rojavayê Kurdistanê were derketin. Endamê Kongreyê Amerîkayê Kate Self piştgiriya xwe ya bê şert û merc ya ji bo Kurdan anî ziman got bêguman ez piştgiriyê didim heqê Kurdan, heqê milletê Kurd ê li çar aliyê cîhanê lê divê muameleya gelekî baştir li milletê Kurd were kirin. Rewş roj bi roj alûstir dibe. Sûriye hîn jî wekî valahiyekî em hîn jî nizanin wê çawa bi cih bibe hîn jî zûye ku mirov biryarekî bide di derbarê Sûriyê de. Tevlî heviyekî heye. Lê dibe li çar welatên ku Kurd lê dijîn divê mafê wan were garantî kirin. Vayekî dibêje
Kate Self dibêje yani navê hûn dikarin serê xwe de bigrin wana dostê Kurdan e dibêje wekî din endamê Kongreya Amerîkayê Troy Nels jî ew jî xemgîniya xwe ya li hember êrişên hikûmeta Sûriyeyê li ser Kurdan tîne ziman bi giştî dibêje ez di wê baweriyê de me ku divê Amerîka di piştgiriya ji bo Kurdan û dabînkirina parastina wan de tim helbesta xwe zelal bike û nîşan bide li cem Kurdan cih bigire. Senatör Graham jî ji bo parastina Kurdan dibê fikrekî hevbeş heye li Amerîkayê. Senatörê navdar yê komargeran radgihîne ku di Encûmena Pîran a Amerîkayê de yani di Kongrê de di navbera her du partiyan de ji bo parastina Kurdên li Sûriyê lehevkirinekî bihêz heye. Her wiha hişyarî dide ku Daeş hêjî xeterî metirsiyekê mezin e li ser milletan. Endamê Kongrê Lindsey Graham ji ber li ser hesabê xwe X'ê radgihîne ku xemgîniyekê zêde endişeyekê zêde û hevpar di navbera komarî û demokratan de heye di derbarê têkçûna rewşa Sûriyê de. Binêrin li Amerîkayê hevano hem komarger hene yani cumhuriyetçî û demokrat hene her du normal rikê hevin. Lê di mesela Kurd de bûne yek yani her du jî piştgirî didin dawa Kurd li Rojavayê Kurdistanê. Graham dibêje lehevkirinekê bihêz heye ku divê Kurd werin parastin. Çunkî wan di dema têkbirina xîlafeta Daişê de alîkariyekî gelekî zêde ya Amerîkayê kiriye. Senatörê Amerîkayê behsa wê yekê kir ku deshilatên Kongrê daxwaz kir ku herkes ji bo gavên pêşerojê li bendê be. Lindsey Graham di derbarê gotegotên vekişîna hêzên Amerîkayê ya ji Rojavayê Kurdistanê û herêmên dibin desthilata Qesedê de şiyarî da ege ew gotegot rast bin Daeş wê gelekî kêfxweş bibe. Bi baweriya Lindsey Graham hîştina hêzeke kêm ya Amerîkî ji bo karkirina li gel xelkê herêmê wekî polîs da ku rê li ber vejîna Daişê were girtin asayişa Amerîkayê were parastin. Kesekî din heye daxife ew jî Brett Gurke ew jî dostê Kurdan e ew jî zemanê xwe de li Rojhata Navîn erkdar bû gelekî xebitî. Serokê Amerîkayê Donald Trump ragihand ku vaya nebû nûçiya min nûnerê berê yê Amerîkayê yê ji bo karûbarê Rojhata Navîn her wiha ji Bakurê Afrikayê jî berpirsiyar bû. Yani herêmê pir xweş nas dike. Kurdan jî pir xweş nas dike. Hem Kurdên başûr nas dike hem ê Rojava. Brett McGurk di derbarê êrişên li ser Rojavayê Kurdistanê de peyamekî weşand got Kurd li seranserê Îraq û Sûriyê hevpeymanên herî baş in ji bo Amerîkayê. Pêwîst e bi vî rengî em nêzê wan nebin ji ber ku bi xêra Kurdan cîhan îro bi ewletir e. Ji bo dibêjim li Amerîkayê hin dost hene evan dost hene. Niha daxuyaniya Donald Trump heye ya Donald Trump insanekî heqeten berridaye. Mesela doçûya Davosê li Swîsrê divê Kongreya Aborî de saziyekî vekiriye saziyekî ji bo avakirina navê kiriye aştî maştî yani tişek fasafîso temamî ji bo bidestxistin komkirina kampanyayê yani pere. Ji her dewletekî milyarekî pere digre ji bo avakirina avahiyan li Xezayê. Dewleta Tirkiye jî qebûl kiriye. Mesela İspanya red kir. İspanya dibêje serê te bixwe tevî projeya tê aştîye. Proje tê aştî dibe ez tevlî nabim. İşî min îşa neketî. Tirkiye tê de cih digire. Çima sirf ji bo di komkujiya li hember Kurdan de bikar berraya Amerîkayê bigire. Yani naxwaze anha dewleta Tirkiye naxwaze bi Amerîkayê re were hemberî hebûdû. Anha Donald Trump jê re bêje here nizanim çi bixwe, here nizam çi bike Tayyip Erdoğan û rêveberên dewleta Tirkiye dibêjin erê. Ji her tiştê re amade ne yani. Namusa xwe, şerefa xwe, vicdana xwe, her tiştê xwe anha teslîmê Amerîkayê kirine. Sırf ji bo Amerîka nebe dostê Kurda. Wekî di menfaatê Tirkiye tê de tune ye. Ez ji we re dibêjim menfaatên dewleta Tirkiye li cem Amerîkayê tune ye. Sırf di dijberiya Kurdan de gerek Amerîka li cem Tirkiye cih bêre. Wekî din ki zerar e. Milyarekî dolar pere de Amerîkayê. û ew pere ew biçeya ku her dewletekî milyarekî dine ye ew biçe jî
di destê Donald Trump te kom dibe. Ew bi xwe bi rêva dibe. Yani xwe kiriye weke şirketekî înşaatê. Xwe kiriye patronê şirketê û wana jî ji xwe re weke taşrona bikartîne rewşekî bi vî şeklî heye. û berda jî wana dixapîne. Gef û tehdît li Îranê dixwe û dixwaze şekil bide Sûriyê li ser pişta li ser xwîna Kurdan. Donald Trump însanekî berda ye. Eger bicehniye li ser îxtidara Amerîkayê em hinekî batana ser hemdê xwe baş bû. Ji xwe dema ku hat hin hevalan hîs kir yani hatina wî tiştekî beyom e. Xirab e. Mij û duman e. Tayyip Erdoğan şabû. Roja ewil wextê pestên Tayyip Erdoğan da ji xwe kivş bû. Kivş bû mesela dihat vê derê. Donald Trump ana dîsa gef û tehdît li Îranê dixwe. Wê rojê gotibû yani êrişê me sekinîne lê xuya ye ew ê pêşî êrişê Iraqê bikin. Li Iraqê şer û pevçûnên ciddî çêdibin di demên pêşme de hevanno. Di nava mehekî de. Di nava mehekî de yani ji vir û heta mehekî din çeteyên Colanî ev çeteyên ku Kurd qetil kirin ew ê berê xwe bidin heştî şehbî li Iraqê. Ew ê di nava Iraqê de Sünnî û Şiiyan berdin hev. Ew ê xwînek pir mezin berike. û paşê jî wextê ku Îran mudaxele bike ew ê bikin hincet ew ê êrişê Îranê bikin û bi vî awayê şer û pevçûn wê pir zêde bibe. Yani pir xwîn wê birije. Di vê derê de Kurd wê çawa xwe biparêzin ez nizanim. Kurd bi şiklekî dibe Kurdên Başûr û Rojava sînorê navbera xwe de rakin bibin yek. Li Rojavayê Kurdistanê jî di nava 14 salên dawiyê de rehabetekî çêbû. Yani hinekî wisa em ketin nava hestên serkeftinekî hinekî ewk bêmane. Serkeftinekî bê garantî. Mesela gelek ji me di wê qenaetê de bûn ku êdî ême her tişt garantiye bi tu şiklekî em destkeftî xwe wenda nakin. Halbikî veya jaliyê siyasî ve pêşbîniyekê çewt bû. Yani ne rast bû. Çünkü bingeh tune, fabrika tune, aborî tune, pergaleke navnetewî, ticaret, ithalat û ihracat tune. Mesela ne? Tu petrola xwe bayekî fermî nikarî bifrûşî derwa. Hêzê te yê eskerî ku herema te parêz e, piranî ji ereban pêk tê ne ewlene. Yani ne girêdayî te ne. Wana hemî li aliyekî cîranê te dijminê te ne. İran, Türkiye, Irak, wana hemî li bendine ku tu bikevî. Amerika îro sibê derdikeve dernakeve wana hemî tê nîqaş kirin. Wextê ku merov van hemiyan dide ber çav, mirovên ji siyasetê fehm neke jî dibîne ku xeteriyên pir mezin li pêşiya me ne. Diviya bû bahata dîtin duêm anê de dibêjim. Dikaribûn bidîtana yani. û çi bû di dawiyê de ev felaket hat serê me. Anha em hewl didin ji nav derkevin. Fakat kilîta derketina ji vê karesatê, ji vê rezaletê di destê milletê me Kurd daye. Ji bilî milletê Kurd, ji bilî xeta netewî tu rêyekî din tune. Hûn bi xwe şahidin di vê derê de hevanno. Ev kesê ku nû hatine me dişopînin belkî tam haya wan jê tune ye. Lê hevalên ku daîmî me dişopînin di xeta netewî de me gotiye îsrar. İsrar. Em ji xeta netewî derbikevin em terin ber bê felaketê ve. Anha milletê me ê heşar perçên Kurdistanê ancak dikare Rojava li ser piyan bigire, Başûrê Kurdistanê li ser piyan bigire. Sibê du sibê ew Daişa ku Daîş û çeteyên dewleta Tirkiye êrişên heştî şehbî dikin mesela. Berê xwe bidin hewlêrê wê çawa be? Hêza Başûrê Kurdistanê terê dike ji bo berxwe bide? Na, terê nake. Dewleta Tirkiye dibêje min şaşitî kir destûr da Iraqê ji bo herema xwe serçê bibe li Başûr. Min şaşitî kir dibe ez vê şaşitî telafî bikim. Ew herema otonom ya Başûrê Kurdistanê dî herema federe dibêjî, çi dibêjî ne mesele. Ama xweser e yani, bi serê xwe ye. Xwedî statûye yani hindik bêjî. Dewleta Tirkiye sedî set plan kiriye vê pergalê xirab bike. Kilîta vê jî di destê milletê me daye. Bakurê Kurdistanê pir wezîfe dikeve ser we
Bakurê Kurdistanê dibe hûn pêşîl dewleta xwe bigirin. Dewleta we ye ya. Dewleta we ye ya Bakuriyan e ya. Pêşîl dewleta xwe bigirin. Bacê nedinê, vergî nedinê, neçin eskeriyê, nasnamayê biçirînin, bavêjin. Yani vegerin Bakurê Kurdistanê çi dikin bikin. Lê tekiliya xwe û bi dewleta Tirkiye re mesafe bixine û zextê li dewleta xwe bikin. Çawa dikin nizanim. Ama berpirsiyerî stûyê we de ye. Ez ji bo Bakuriya dibêjim. Sibê du sibê êrişê ser zaxo dikin duhokê Hewlêrê Silêmanî. Şengal, Maxmûr ji xwe ew hedefa yekem e yani. Belav dikin. Belav dikin. Nava mehekî da êrişên li ser Iraqê dest pê dikin hevalna. Hûn ê bibînin. Tevliheviyekî mezin ew ê çêkin. Donald Trump dibêje fîlûyeke mezin ya eskerî ber bi herêma Kendavê ve birê ketiye, hedefa wê İran e. Trump diyar kir ku ew Îranê ji nêz ve dişopînin, lê tercih dike ku tiştekî neqewime. Donald Trump doh dema ku bi balafirê ji Foruma Aboriya Cîhanê ya li Davosê vedigeriya bersiv da pirsiyên rojnamegeran li ser tansiyona li gel Tehranê got hêzeke me ya mezin ber bi Îranê vediçe. Ez naxwazim tiştekî bibe, lê em wan pir ji nêz ve dişopînin. Yani amedekarî heye êriş bikin. Yani çi ye yani fîlûyekê mezin ev keştî mezin ku bi dehan balafirên şer li serin basa wan dike yani. Nûçeyên deqeyên dawî tên hevan li îro şer hinekî sekîniye li Rojavayê Kurdistanê lê dibe nava me da rehabet tune be. Ev tê bîra we dîmenek hebû li Reqayê yekê Daişî derketibû ser derekî bilind û behsa ew ê dikir. Xilafet îlan kiribûn. Gelek alî derketin gotin veya dîmenên berê ne, dîmenên sala 2014 ne yan jî beriya wî ne, lê aniha teyît bûye ku ew dîmenên nû ne. Ji bo mixwest nîşanê we bidim, ji bo dunya alem bibîne. Ev dîmenên nû ne hevan da. Van hat teyît kirin, aniha hatiye teyît kirin, mixwest ez ji we re bêjim. Ew dewleta Tirkiye ku ji xwe re dibêje layîk û seküler û modern û nizanim çi cehnime temamî sirf ji bo tunekirina Kurdan piştgirî de van çeteyan, piştgirî de Daişê, piştgirî de van kevneperastan, sirf ji bo tunekirina Kurdan. Wekî din tu armancekî dewleta Tirkiye tuneye. Normal weke mantık ji hev dûr in. Ez nizanim mefhem nekir ya ev çi dijmeniya Ereb û Tirkan heye dereqê Kurdan de. Hakikaten mefhem nekiriye. Rastî min ji dil dibêjim mefhem nekiriye. Çima nizanim. Bavûkalê me zirar dane wan gelo zemanê xwe da. Ya ew jî li ortê tune ne em bipirsin. Yani çi zirar dane Tirka mesela? Me çi kiriye? Wî rojê yekî behs dikir. Digot ya du tişte ji we re bêjim hevalna. Binêrin. Niha Türkiye ji Tirkan pêk naye. Tamam. Tirkiye'nin îro ser desthilatariyê normal Tirkiye'nin devşîrme ne. Yani ji milletên cuda ne, asimîle bûne Tirk. Ê ku herî zêde êrişê me Kurda dikin ew in. Ne Tirkiye'nin. Çünkü Türkiye hakiki ana sedî heft, sedî heşt li Tirkiye. Van Tirkiye'nin devşîrme çima bi ısrar dixwazin em bibin Tirk nexweşiya wan heye. Dibe çima em asimîle bûn, çima em bûn Tirk, çima hûn nabin. Mesela Laz jî wisa ne. Laz dibêje ya em dawa serxwebûnê nakin. Em dawa zimanê xwe jî nakin. Em me qebûl kiriye em dibin Tirk. Dibe hûn jî bibin. Hûn nikarin cudakariyê bikin. Hûn nikarin mafê xwe bixwazin. Çünkü me nexwest. Çünkü me wenda kir gerek hûn jî wenda bikin. Ji bo wî her cure komkujiyê çê dikin. Ecêb tiştekî ye. Ama Ereba mefhem nekir. Dijmeniya Kurdan li hember Ereba mefhem nekir. Veya projeyekî dewleta Tirkiye'ye yani asimlekirina Kurdan. Beriya ku komara Türkiye ava bibe gayrimüslim hemî milletên ne bisilman divê ji Tirkiye bihatine derxistin. Ji herema Osmanî bihatine derxistin. Yani Osmanî li ber têkçûnê bû.
şarêwan li hember mirovên ne Türk bûn. Baş e? Ne pardon, mirovên ne Müslüman. Mesela Ezidî jî di nav de. Asûrî, Suryanî, Ermenî, Hristiyanên li Türkiye kî hebûn hemî hatin qetil kirin, hemû hatin tecîr kirin. Yani sürgün. Anha paşê piştî ku ew xilas bû, ew projeya wan bi dawî bû, projeyekî duyem dan dest pê kirin. Milletên ne Türk ya divê tune bibin ya divê asîmile bibin. Yani bi şiklekî divê ji ortê werin rakirin. Temam hejmara Kurdan pir zêde ye, tu nikarî asîmile bikî, tu nikarî tune jî bikî. Wê çawa be? Ha, em ona bikin Türk. Anên Tirkçîtiyê evanno, Tirkçîtiyê tiştekî mîna mezin nîşandan. Çînekî serdest. Mirovên xweşik li xwe dikin, xweşik diaxivin. Mirovên ku Kurdî diaxivin weke gundî, weke cahîl pê nasê kirin. Mirovên Tirkî diaxivin weke zana, weke alim pê nasê kirin. Çi bû di dawiyê de? Piraniya milletê me jî ev hişmendî qebûl kir, îro di nava me de jî ev hişmendî hê jî hene. Sebebê ku hevalê me ranabin, bi Kurdî xîtabê we nakin, bi Tirkî xîtabê we dikin ev. Tamamen mantıka serdest ya asîmleker. Yani wextê ku derbasê Tirkî bibe, mîna ku gîştî asteyekî bilind. Ev nexweşî veya mirovên nexweşin. Mirovên asîmile bûbe, mirovê ku ketine bin tesîra vê siyaseta dewleta Tirkiye, mirovên ku bi îsrar Tirkî xîtabê we dikin, mirovên ku axaftinên Kurdî, qisedanên Kurdî, xebatên ilmî yên Kurdî piçûk dibînin, xwe naxin nava wan karan, wana hemî mirovên nexweşên derûnî ne. Herin ji psîkologan bipirsin. Herin ji İlhan Kızılhan bipirsin. Bêje jê bipirsin. Ev tiştek ku ez ji we re behs dikim, jê bipirsin. Ew bersiv bide ew. Ew bêje vana hemî însanên ku ji asîmîlasyonê re müsaîdin, însanê ku Çîna Tirkiye axêv yan ji milletên Tirkiye axêv weke Çîna serdest dibîne, hemî nexweşên derûnî ne psîkolojîk in. Ruhî nexweşin. Wekû terî mesele ev e evando. Ez xatir ji we dixwazim saetên pêşî me de em ê bernameyên taybet çêbikin dîsa belkî ez ê mêvan bigirim êvarê. Lê ez ê du bername çêkim. Yek vê êvarê, yek jî şevê. Dem baş, silav rêz.